Silav û rêz qutabiyê xweştevî ev e em û hîn û waneyek dî şiwanê pila 12 zanistî geşneyek. Evrûke em dê li ser kertê siyê ji beşê yekê axivîn ew jî nexşe û wêneyê tronkirina wan e. Li vêrê em bêne li ser biwar û mewdayê nexşa û bên hindek corê nexşa biwar û mewdayê wan wergirin. Biwar yê pêkhatiye ji komala bihayê X'ê ev ê dişan de em wergirin her roza Mewda yê pêkhatiye ji komala bihayê Y ev ê dişan de em wergirin. Li vêrê em bên li ser cûrê di nexşa bavîn. Cûrêkî em wergirin heger me hebît nexşeyeka negor. Ew jî tête hejmartin ji nexşeyeka radedar X a wê tuan sifr e. Her nexşeyeka negor me hebîtin biwarê wê dibîte hemî jimarê rastî bes mewdayê wê dibîte ew jimare bi xwe. Her wisa eger em bên sehkeyne ser cûrê diyê nexşa evêt radedar evêt x tuan êk û x tuan du û tuan sê û heta dîmayekê. Li vêrê biwarê wana û mewdayê wana wergirîn. Li vêrê heker mezintirîn tuwana di nav nexşê de ya kit bît biwar û mewdayê wî her du dê bine hemî jimarê rastî anku ar. Her wisa eger nexşa min mezintirîn tuwana di nav nexşê de ya cût bît biwarê wî her dimîn te li wêrê ar bes mewdayê wê anku her biwarê wê dibîte hemî jimarê rastî bes mewdayê wê li dîv Rakêşana stûnî dimînîtin. Li vê em bên hindek nimûna li ser wergirîn. Nimûne em bêjin bor û mewdayê evan nexşê tenê bo me diyar bike. Li vêrê nimûne yekê me hebîtin. Me got eger me f of x hebîtin yeksan bîtin x tuan du komkirinî êk. Borê vê nexşê yeksan e. Me got nexşeyeka radedar e tuandiwe li vêrê dîbîte hemî jimarê rastî. Ema mewdayê wê dîbîte çi? Hawkolkê vê anku ew jimara li vêrê ya çi ya mucebe. Ev hanê ji rakêşana sûniye. Dê ji vê jimarê bîtin û heta muceb infinity dê çit. Mewdayê vê dê ji êkê bîtin û heta muceb infinity. Eger em bîne ser wênê wê çêkeyn dê çêtir têgehîn. Nexşa me ya tuandiwe komkirinî êkê kewete li vêrê êke û ya serketî. Êk jî dikefte digel êkê ye û heta muceb infinity. Biwarê wê yê vekiriye. Ji muceb infinity û heta salib infinity ya berdewam e. Bes mewdayê wê ji kî diçîtin ji êkê û heta diçîte muceb infinity ji ber hindê biwarê wê ara û mewda jî ji êkê heta muceb infinity ye. Nimûne duê eger me hebîtê f of x yeksan bît êk jê biçin x tuan du. Vêrê nefsî nimûne bes berî x tuan du anku hav kolkê wê yê salib. Vêrê biwarê wê nayê guhartin biwar her hemî jimarêt rastî ne. Bes mewdayê wê. Dîbîte ji kîrê? Dîbîte ji vê êkê, ev rakêşana stûnî ye. Dîbîte ji êkê û berî vê ya salib e kewate di heta salib infinity çin. Ev hanê dikefte digel û ev hanê ya vekiriye. Vêrê eker em bîn me divê wênê wê bixwe çêkeyn da çêtir bizanîn. Li vêrê wênê wê rakêşana stûnî êk e û ev hanê ya salib e kewate di wênê wê beref Xarit ji êkê heta salib infinity. Kewate biwarê wê ji salib infinity heta muceb infinity û mewdayê wê jî ji êkê heta kîrê salib infinity û êk dikevîte digel kewate ev hene ya girtî. Numuneya dîvda ker me hebîtin f of x yeksan e salib x komkirinî anku jêbirinî sê hemî tuan du û dîvda em bên rakêşana stûnî jî bila duyeka bi ser kevît. Buwar û mewdayê divê. Buwarê vê yê negora me got hemî gava hemî jimarêt rastî ne çimkî nexşa min ya duca ye. Her wisa mewdayê vê yeksan e. Ev hanê rakêşana stûnî ye du e. Dê ji duwê bît û eva henê li berî kewana min ya salib e kewate eve dê çît heta salib infinity. Bo warê wê ara mewda ji duwê heta salib infinity ye ji vê jimarê me got heta salib infinity çi keve salib. Her wisa eger me divêt bi xwe wênê wê çêkeyn wênê wê dildîf rakêşana stûnî û asûcî. Rakêşana stûnî du yeka serketî ev e du. Ya asûcî sê yeka bo rexê rastê ya çû êk du sê. Kewat eva henê xaleke du afwan sê bi du. Bihayê X'ê sê ye, bihayê Y'ê jî du e û berî X tuan duê an ku berî kewana me hemiyê salib e. Êden wênê min dê beref xarê hêtin. Dê hête xarê. Me biwarê wê ar e û mewdayê wê jî ji vê jimara hene ji duê û heta salib infinity. Em bîne ser nimûneyeka dî li vêrê heker me hebîtin f of x yeksan bîtin x komkirinî du hemî tuwan du komkirinî êk li evêrê. Li vêrê ev hanê li vêrê mûceb e û ev hanê jî mûceb êk e. Li vêrê biwarê vê her hemî jimarêt rastî ne. Û mewdayê wê yeksan. Me gotî ildîf vê jimara rakêşan û stûnî dimînîtin ji êkê kewete heta berî vêrê mûcebe kewete heta mûceb infinity ev e jê dê war û mewdayê divê nexşanê bin. Eger em bêne ser wênê wê vêrê rakêşana stûnî êke Wehdek ya serketî û rakêşana asûyî du yeka bo rexê çepê hatî êk du. Eva henê dê bîte xala me li vêrê salib du ib êke û wênê me berev seriyê vekiriye kewate wênê min dê wisa bît. Eve wênê efê bû. Li vêrê em bêne ser nexşeyê nirxê rotî. Nexşeyê nirxê rotî bi warê wan hemî gava hemî jimarê rastî ne û mewdayê wê jî her wekî nexşê ducat mênît li dî fênê ronkirina nexşey. Heker berî nirxê rotî mûceb bû bi war dê beref mûceb infinity çît ji wê jimara rakêşana sirî. Her wisa eger berî nirxê rotî salib bîtin mewdayê min dê beref salib infinity veçît. Em bîne ser hindek nimûne li ser vî babetî. Bo nimûne, bor û mewdayê van nexşê tenê bo me bîne derê. Li vêrê f of x heke me hebîtin. Komkirinî çar. Me eve hebît. Borê vê me got hemî gava hemî jimarêt rastî ne. Buar yeksane bi hemî jimarêt rastî. Û mewdayê wê dîne mewday yeksane ji çendê ji vê jimara eva rakêşana stûnî ji çarê û berî nirxê rotî me gotiya mûceb e kewate dê heta mûceb infinity çît. Daymen ev ya girtiye ev e jî ya vekiriye. Li ser wênê wê eger em bên wênê wê çekên wênê nexşeyeka nirxê rotiye. Li vêrê rakêşana stûnî çar e. Êk, du, sê, çar yekaya serketî. Û rakêşana asûyî sê yeka bo rexê rastê ya çûy dibîte êk, du, sê. Êden wênê min yê li vêrê û nexşa min nirxê rotiye dê wekî jimare heft bîten li vêrê. Ev e dê bîte wênê ronkirina vê nexşê. Ev xala henê jî çend e? Sê çar e. Ev xala henê û berev serî. Nimûneyeka dî li ser evî babetî sehkeyne heker me f of x hebîtin yeksan bîtin. Êk jê biçin x nav nirxê rotî de. Li vêrê ev hanê em bên bor mewdayê twê û wênê ronkirina wê çêkin. Li vêrê borê vê hemî jimarê rastî ne. Û mewdayê wê. Ji êkê û berî nirxê rotî me got eger salibî tu li vêrê salib e kewate dê ji êkê bît û heta salib infinity. Ev e girtî, ev e vekirî. Wênê ronkirina vê nexşeyê dê vî şêweyê bîtin. Rakêşana stûnî êk e. Êk ya serketî. Rakêşana astûyî nîne, sifir e, kewate dê li vêrê bîtin. Îden û wênê min berî nirxê rotiyê salib e, kewate wênê min dê berev xarê bît. Ev e dê bîte wênê ronkirina evî nexşê henê. Gelî bawerem ew dayî. Li vêrê em bîne ser eger me nexşeyeka nirxê rotî hebîtin, komkirin di navbera du nexşê nirxê rotî de hebîtin. Wekî nimûna jimare çar di pirtûka qutabî de lapere 24. Nexşeka daime û êkiya daime xala çavdêrî, em dê xala çavdêrî hel keyn û yadî bo qutabî. Li vêrê eger me hebît f of x yeksan bî tip nirxê rotî x kom kirinî yek ev e nirxê rotî ev e yek e kom kirinî nirxê kêdiyê rotî x jê biçin yek. Eger me ev hebîtin. Li vêrê nexşeyekê ji van her biwarê vê taban di her mînte li vêrê ar çünkü nexşeyeka nirxê rotiye biwarê wê her ara eker em çêkeyn hemî jimarêt rastîne. Ema me û dayê wê. Dên jimareyekê ji vana nexşeyekê ji van evê yan vê. Dê yeksan keyne bi sifrê û ew bihayê derdikevîtin dê keyne di her du nexşa de. Çi jimare bû me derket, mewdayê me dê ji wê jimarê heta mûceb infinity derkevît. Bo nimûne li vêrê, eger ez dibêjim ez dê vê yeksan kem bi sifir, dijimê x kom kirinî êk yeksana bi sifirê. Êkê beyna rexê dî bite x yeksana bi salib êk. Evê salib êkê dînim kemet nav hemî nexşa xwe de. Dê bîte f of salib êk yeksan e. Nirxê rotiyê. Salib êk kom kirinî êk kom kirinî salib êk jê biçin êk. Ev salib êka henê min kire di vêrê jî de û kire di vêrê jî de. Eva henê dê bîte sifir. Ev wiha sifir e. Ev wiha nê salib êk û salib êk dê bîte nirxê rotiyê salib duê. Salib du ji nav nirxê rotî derdikevî dibîte çend? Dibîte mûceb du. Kewate mewdayê vê nexşa henê dê ji kîj jimarê bîtin? Dê ji duê bît û heta digihîte mûceb infinity. Li vêrê em bêne ser corekî diyê nexşa nexşeyê rêjeyî anko yê dikertî. Li vêrê eger me hebîtin x bikevte jêrê kertî. Cûrê ji me daxwazkirî pertûka me de hindek nexşê diyarkirî ne. Ev ê jêrê kertî x tuan êk bît yan x tuan du bi tenê bîtin. Ev ê x tuan êk bar û mewda ji me divên. Her wisa ev ê jêrê x tuan du nav de hebîtin. Ev tenê bar divêt bê ku mewda. Mewda ji me daxwaz nekiriye. Evêt bar û mewda divên x'ê twa tuan êkin. Em şên bi gelek rêka bar û mewdayê twa bîne derê. Wekî bi rêka helgerawey, bi rêka wêney. Her wisa em şên bi rêka derkenarê stûnî û asoyî bîne derê. Em şên bo van nexşê te bêjên Buar yeksan e pemî jimarê rastî ji bilî derkenarê stûnî. Anku ji bilî ewê jimara jêrê kertî bi tenê dikete sifir. Her wisa mewdayê me dîbîte hemî jimarê rastî ji bilî derkenarê asûyî. Bi vî şêwe eger em bên hindek nimûna bi xwe li ser binivîsîn. Li vêrê heger min f of x ek hebîtin yeksan bîtin heft li ser du x jê biçin 10. Ew çi jimare jê re dikete sifir? Buar yeksan e. Hemî jimarê rastî ji bilî ew jimara jêrê kertî dikete sifir. Çi jê re dikete sifir? Eger em pêncê bikeyne divê dê bite du lêkdanê pênc dê bite 10 jê biçin 10 dê bite sifir. Anku em şîn divê bi rêhenê yeksan kêm sifir dê bite du x jê biçin 10 yeksan e bi sifir dehê beyna rexê dê bite du x yeksan e dehê. Dabeşî duyê bikeyn dê bite x yeksan e bi çendê? Pêncê. Kewate evê pêncê dê keyne divê de bite buar hemî jimarê rastî ji bilî pêncê. Anku her hemî jimarê di rastî derketin ji bilî derkenarê stûnî. Ema mewdayê wê me got ew jî dibîte hemî jimarê di rastî ji bilî derkenarê asûyî. Derkenarê stûnî û asûyî me têbîniyê li ser heyn li vêrê derkenarê stûnî ew e ewa jêrê kertî tenê dikete sifir. Her wisa derkenarê asûyî me sê xalê li ser heyn beş wan sê xal em muhtacî bi xala yekê bi tenê ne. Heger tiwana Xê ya serî ya nexşey biçîktir bî ji tiwana jêrî ya nexşey derkenarê asûyî dê bîte çend dê bîte sifir. Em bêne nimûna duê. Nimûna duê eger me hebît f of x yeksan e. Du x jê biçin sê li ser sê x komkirinî duê. Borê me yeksan e bi çi? Hemî jimarê di rastî ji bilî ewa jêrê kertî dike de sifir. Çi jêrê dike de sifir? Dibite sê x komkirinî du yeksan e bi sifir. Duê beyna rexê dî. Dibite sê x yeksan e bi salib du. Dabeşî sê yan jî lêkdanî x ser sê bikeyn. Dibite x yeksan e bi çend salib du dabeşî sê. Li vêrê buar yeksan e bi hemî jimarêt rastî. Ji bilî salib du li ser sê. Ev e buarê me derket. Ema mewdayê wê dê bîte çi? Ew jî dê bîte hemî jimarêt rastî. Bes ji bilî kîş jimarê. Me gotî derkenarê asûyî. Derkenarê asûyî yê vê nexşê çi ye? Heke tiwana seriya eksê û tiwana jêrî ya eksê hindiyek bin, derkenarê asûyî dê bîte ev hawa kolke serî vê hawa kolke. Kewate mewdayê me jî dê bîte çi? Hemî jimarê rastî ji bilî du li ser sê. Elvêrê me got eger X12 bikevte jêreyê bi tenê dê biwarî îne der mewda di kitêba me de nîne. Anku di pertoka me de ê daxwaz nekiriye. Ne daxwaz kiriye şîvê. Mewda şîvê naxwe. Elvêrê eger X12 bikevte şîvê dixwe ta mewda. Elvêrê eger X12 bikevte jêrê kertî Bi tenê me biwar dibêt ew jî biwarê me dibîte hemî jimarêt rastî ji bilî ew jimarê di jêrê kertî dikene sifir. Bo nimûne hekel min li vêrê hebîtin f of x ek yeksan bîtin. Êk li ser x tuandu jê biçin nehê yan x tuandu jê biçin çarê yan şeşê yan sê û heta dîmayekî. Li vêrê bi tenê me bi war divêt û bi warê vê jî dê bîte hemî jimarêt rastî ji bilî çi jimare salib sê û mûceb sê bi tenê nebin. Çimkî eger min salib sê kire di vêrê de dê jêreke de sifir û eger min sê jî kire tê de her dê jêreke de sifir kewate bi warê min hemî jimarêt rastî wergirît ev her du jimarê tenê tê nebin. Her wisa eger em bêne nimûneyeka dî li vêrê. F of x me hebîtin yeksan bîtin. Her nexşeyeka bîtin ya x ton. Bo nimûne ek li ser x tuan du. Jê biçin sê x komkirinî du. Çi jêrê kertî dikete sifir. Em dîn bêjîn evî dê yeksan kêne bi sifir. Dibîte x tuan du jê biçin sê x komkirinî du yeksan e bi sifir. Evê bikeyne du kivan û yeksan kêne bi sifirê. Li vêrê x tuandu dîbîte x lêkdanî x muceb lêkdanî salib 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 lêkdanî muceb jî dîbîte her dîmîte li vêrê salib. Li vêrê du ji çendê hatiye ya ji du lêkdanî êkê hatiye. Salib du lêkdanî salib êk dîbîte muceb du her wisa salib du salib êk dîbîte salib sê Anku ev kewanê tenê bi rêka taqîkirinê dirist in. Li vêrê carekê x yeksan e bi duwê û carekê x yeksan e bi çendê bi êkê. Li vêrê kewate dê biwarê min çi derkevît eke min li vêrê binivîsîn biwarê evê nexşa he. Dê bîte hemî jimarêt rastî ji bilî. Êkê bike me di vêrê de dê bîte sifir jêre. Her wisa duwê jî bikeyne têda dê jêre bîte sifir. Kewate biwarê wê hemî jimarêt rastî derketin ji bilî êkê bi du. Û her wisa me yê gotî mewda. Ji me daxwaz nekiriye evan pisyarêt jêrê wa tuwan dibît. Her sal vêre eger jêrê kertî nebîte sifir Borê wê dî bîte hemî jimarêt rastî. Wekî bo nimûne li vêrê me hebîtin f of x yeksan bîtin x dabeşê x tuwan du komkirinî her jimareyeka mûceb em dayîne vêrê. Jêre nabîte sifir kewate borê wê dî bîte yeksane bi hemî jimarêt rastî. Bo vê nexşê her wisa eger me nexşeyeka dî hebîtin F of x ek bîtin êk li ser x tuwan du komkirinî du bît sê bît çar bît heta dîmayekê. Jêre ez çi jimare bikem ez vêrê da jêre nabîte sifir kewate biwarê vê jî dê bîte çi hemî jimarêt rastî.